Bi hezaran leglek di dawiya Sibat û serê meha Adarê de ji derdora Çemê Nîlê koçî derdora Çemê Dîcleyê dikin. Ev leglek piştî rêwêtiyeke 6000 kîlometreyan digihin hêlînên xwe yên li nêzîkê gundê bi navê Yuvacık yê ser bi Çinara Diyarbekirê ve. Leglek li vê herêmê li ser stûnên elektrîkê hêlînên xwe çêdikin û bi xurekên li derdora Çemê Dîcleyê ferxikên xwe xwedî dikin. Mamosteyê Beşa Biyolojiyê yê Fakulteya Fenê ya Zanîngeha Dîcleyê Profesor Doktor Ehmed Qiliç ji 18 salan zêdetir e ku leglegan dişopîne û derbarê wan de agahiyan berhev dike. Li gorî ku Profesor Ehmed Qiliç dibêje, herêma Diyarbekirê warê leglegan yê qedîm e û wan ji beriya 25,000 sal ji vê herêmê koçî parzemîna Efrîqayê kirine. Burası kuşlar için, özellikle leyleklerimiz için ana yurdu. Herêma me warê leglegan yê qedîm e û ji beriya 20-25,000 salan jî li vir bûne. Leglek ji bo ku zêde bibin vedigerin warên xwe yê ku lê hatibûn dinê. Lê zivistanan dîsa vedigerin derdora Çemê Nîlê. Em li gorî kêmbûn an jî zêdebûna leglegan guherînên xwezayî jî dişopînin. Heger xweza baş be, hejmara leglegan jî zêdetir dibe. Leglek goştxwar in, ango ji bilî goşt tiştekê din naxwin. Li derdora Çemê Dîcleyê jî ajalên piçûk zêde hene û leglek bi van ajalan dikarin heta 5 ferxikan jî xwedî bikin. Ferxikên leglegan ji serê gulanê û pê de ji qalikên xwe derdikevin û nêzî sê mehan di hêlînên xwe de tên xwedîkirin. Hin hêlînên leglegan ji 40 salan zêdetir in ku li cihên xwe ne û şêniyên gundewarên herêmê jî pêwendiyeke baş bi leglegan re danîne. Li gorî baweriya welatiyan leglek jî ajaleke pîroz e û her wiha jê re Hecî Leglek jî tê gotin. Mamosteyê Beşa Biyolojiyê yê Fakulteya Fenê ya Zanîngeha Dîcleyê Profesor Doktor Ehmed Qiliç amaje dike ku cureyeke leglekên reş jî li derdora Çemê Dîcleyê tên dîtin, lê ev jî bihar û havîna xwe li bakurê Diyarbekirê derbas dikin. Covid-19 pandemisi tabiatın düzeninde yeniden bir Covid-19 ji bo xwenûkirina xwezayê baş bû. Ji ber ku mirov bi cotkarî û pîşesazî û bajarvaniyê mudaxeleyê xwezayê dike û dengeya xwezayê diguherîne, jiyana ajalan jî bandoreke xirab dibîne. Dema ku tevgerên mirovan kêm dibin, jiyana zindiyên xwezayê jî rehettir dibe û av û hewa jî paqij dibe û leglek jî dikarin heta 5 ferxikan xwedî bikin. Li gorî ragihandina Profesor Ehmed Qiliç, leglek ji cihên avî hez dikin û ne tenê li Diyarbekirê, belavî herêmên din ên avî jî dibin. Leglek nêzî 7 mehan li derdora Çemê Dîcleyê dimînin û ferxikên xwe mezin dikin. Di meha Îlûnê de jî bi rêwêtiyeke nêzî 4 hefteyan dîsa vedigerin derdora Çemê Nîlê û zivistana xwe li wir derbas dikin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.